Di beşê me yê behre de jî wekî me got beşekî nû e di bernameyê de bînerên hêja. Em ê hewl bidin di vî beşê xwe de jî em piştgiriyê bidine behreyan bi taybet jî zarokan ji bo wê jî mêvana me ya îro jî zarokekî pir ciwan e Yara Salih ku herî dawî klîpa xwe ya ji bo zarokan ya bi navê Meha Spî weşandibû û em ê vê xebata wê na nîqaş bikin lê destpêkê em li klîpa wê temaşe bikin. Belê em ê berê xwe bidin Holanda û behrameya îro jî Yara Salih e. Yara sibaha te bi xêr, roj baş ji te re, her wiha bavê wê hunermend jî Keder Salih jî li kêleka wê ya sibaha te jî bi xêr, roj baş ji we re. Roj baş ji we re, roj baş temaşevanê we re. Gelek spas. Di sê salî de dest stranan kir, xwe rastî sê salî baş yanî guhdarî dikir û stran digot. Bi min re li gel ez dihatime stûdyo li gel min dihate stûdyo temaşe min dikir ez çi dikim wê jî wek wisa wek min dikir. Niha bûya wî baş bû min va strana dawî bi rastî min dî gelekî baş bûye. Îcar min xwest ku ez wê stranê ji bo wê. Rastî jî klîpeke gelekî xweş e pîroz bê. Me got me behsa klîpê bikin lê me xwestim hinekî danûstandinê dest pê kê ya re hinekî bax bê ji ber wilo me pirsî. Tişkengî ve strana dibêje klîpeke gelekî xweş e pîroz bê. Hunermend Keder em di klîpê de dibînin wilo yara wilo xweşik distirênê şîrîn distirênê niha fedî dikê bi me re naaxivê yara tu çiqasî mayî heta te stran girt te hafiz kir. Yara zû hefiz dike. Yara yek ji wa kesî ku zû tişta digire û zû jî jê aciz dibe. Yanî hema tiştê nedixwaze. Bi rastî jîrek e û ne jî ji xew rabûye. Hîjar ew jî tesîrek lê kiriye û televîzyonê xwe jî dibîne. Ji ber wisa ez dibêm çikê bê. Yara deng ke bêje roj baş dê. Roj baş. Ew kanê ji we re hinekî beşekî ji stranê bêjê ker we bixwest. Erê wele xwezî Erê ka wele bira ji me wila re bi awayekî yekser. Dê stranê bêje wê kîfî wan were. Ya me me bêje. Me me dê de bike. Fedî dike. Mî hespî mazeyayî belê zarokno kurçikê min tê jî. Belê zarokno texa min tê jî bide min hinekî ji bo fenêrekî bide min hinekî. Ji bo fenêrekî çêkim ji bo bav û ji bo dayîşî çêkim ji bo bav û ji bo dayîşî. Saet xweş, gelek spas. Dengê her li dinê bê. Belê ew çiqas bala wê stran dikişînê mesela carna mesela zarok xwe dibêje ya bo ev strana hinê xweş e yanî ez vê stranê bêjim yanî çiqas di vî alî de dema ku bav vîna hunermend bê. Belê taybet weke Mistefa gotî dema bav hunermend bê mesela çiqas bal dikişînê dibêje ka ez vê stranê bigirim. Wela xwe bala wê pir tişt dike. Kesê mîvanê mîvanê min têne stûdyo cem min ew dixwaze giyan bibînê li giyan binêre ka çi dikin. Hîcar ji ber wî hawî yanî wek divê kêfê wê xweş dibe, kêfê wê ji muzîkê re tê. Û ez dibînim jê hatiye yanî pir kes tonê nikane bigirê. Ew tona ku digirê gelekî taybet e û pak e ji goreyê emrê wê yanî. Hinek stranên din girtine ku ji me re bibêjê, parçek jî bê bira stranekî dî ji me re bibêjê em ê kêfxweş bibin. Pîrê pîrê bêje. Pîrê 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 tu çi bedewî li ser dayê nîna kewa guzelî. Pîrê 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 tu çi bedewî li ser danê nîna kewa guzelî. Tu ne di sipeyî tu pirî çayî. Zanim ji te hez dikim tu pir zîrekî Zarok ji te hez dikim tu pir zîrekî. Em jî ji te hez dikin Yara, ji dengê te gelek gelek spas. Gelek spas dikin. Bi rastî jî bi hêviya siberojekî bironî ji bo Yara yanî îro me di beşê xwe yê behre de girt, bi hêviya sibe pêşerojê de di beşê huner de em bigirin wekî hunermendekî navdar. Rêzdar Keder Salih gotî jî hunermendî gelek gelek spas ji bo beşdariya we bi rastî jî cihê kêfxweşiyê bû. Gelek spas dikin, gelek spas kêfxweş bûn ku hûn îro mêvanê me bûn. Gelek spas dikin yara, kêfxweş bûn. Me tu vê sibehê ji xew jî rakir, diyara xewa te jî tê. Her xewa xwe bikemilîne. Gelek spas dikin. Em jî gelek spas dikin, roj baş. Roj baş ji we re. Roj baş.